Rêkeftinên Amerîka û Herêma Kurdistanê, bandora Îranê li Îrakê kim dibe. Gaza Îranê bi salanê di herîke Îrakê û li hember vê jî Îran bi diravên biyanî yên ku ji hînardekirina vê dîstînê bi dest hîstiye. Irakiyan gelek caran vê hevkeşanê bi nedat perverî bi nav dikin. û gazînan ji kutbûna berdewama herîkîna enerjiyê ji aliyê Îranê vê dikin. Bi taybetî di dema pêla germa havînê de. Hikûmeta Herêma Kurdistana Îrakê nêzî 2 hefte bere bi Amerîkayê re peymanên veberhênana gazê imze kir. Girebestên ku dikarin giredayîbûna Îrakê bi gaza Îranê kêm bikin. Li gora raporke ferdayê di bersîva wan rêkeftinan de, Wezareta Petrolê Îrakê ra gîhand ku danûstandîna kompaniyên Amerîkî bi rasterast li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê re bi derbazkirîna hikûmeta navendî li dijî destûr û yasayên nîhaye. Zêdetirî deh salanê, devletên yekbûyî her gav hewl daye ku alîkariya hikûmeta navendiya Îrakê bike, ku vê jî îthalata gazê ji Îranê serbîşve bike. Di sîbata borî de, rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump îstîsnayên ku Washingtonê ji sala 2018 ve dabû Îrakê ji bo anîna enerjiyê ji Îranê betal kiribû.